Lezke were tewba xwe zû, hişyar bile û emrê te çû. Sakînî û her gafilî tu, Estagfirullahel-azîm. Eya ey nadana me jî, kanê ebû ceddê te jî, ew çûn di axê de rizîn, Estagfirullahel-azîm. Axê gelek hunda kirin, şah û geda û teecirin, wan pişt bi dinyayê kirin, Estagfirullahel-azîm. Yek ji me namîne li dinê, her dem bibê vê gotinê, çare nîne ji bo mirinê, Estagfirullahel-azîm. Feqîro çara te ev e, tewbe bike bi qelb û dev e, taet bike bi roj û şev e, Estagfirullahel-azîm. Roj û şeva taet bike, terka gunahê xwe bike, ebdîtiyê zahir bike, Estagfirullahel-azîm. Karê te her ebditî ye, Rebbek heye ew qadî ye, bê şek em diçin dîwana wî ye, Estagfirullahel-azîm. Ger ew dîwan yeqîn bibî, lazim tu wî xafil nebî, heta wefatê her webî, Estagfirullahel-azîm. Lazim li te Ebdulxenî pir bigirî û kêm bikenî, taet ke ta kul bî enî, Estagfirullahel-azîm. Ew her sê lazim ser te ne, pir bigirî û kêm bikene, pêşiya te çend gedûk hene, Estagfirullahel-azîm. Ji wan gedûkan yek jê ev çi ne, bi tehqîq bizan yek mirin e, lewra ku şeytan duşmin e, Estagfirullahel-azîm. Gava ecel ku hal dibî, Ezraîl li wir nazil dibî, Îblîs li wir hazir dibî, Estagfirullahel-azîm. Le'în li wê zuhûr dike, şûşa me yê hazir dike, ew de'wa îmanê dike, Estagfirullahel-azîm. Ya Reb tu ji wî hîfza me kî, nêzîkê îmanê nekî, wî le'înî ji wir dûr kî, Estagfirullahel-azîm. Ew Ezraîlê emîn e, gava ku tê li ser sîne, bivê nevê ruh distîne, Estagfirullahel-azîm. Ruhê ezîzê der sudûr, dê ew ê bistîne bi zor, kalîn dikin xelqê li dor, Estagfirullahel-azîm. Kalîn û şîn bê qayde ye, ax û enîn bê fayde ye, cewlan li ser serê me ye, Estagfirullahel-azîm. Sekerata bê mefer e, dê jî biçî sem'û beser e, taqet tekellum nezer e, Estagfirullahel-azîm. Behsa xurûca ruh bikin, vê sûretê teşbîh bikin, sax bigurin, çerm jê bikin. Estagfirullahel-azîm. Cezakumullahu xeyren înşallah. Bismillah, elhamdülillah, ve salat ve selamu ala Resulillah. Bi navê Xwedayê Rehman û Rehîm, hemd û şukr û pesindan bi kamiltî ji Rebbê alemê re be, selat û silav li ser mezinê me, qasidê Xweda Muhammed Mustafa be. Temaşevanên ezîz, Dema we bi xêr be, bi bernama sernamê dîsa em pêşberî we ne. De ka deriyê dilê xwe vekin, em dixwazin ji dilê we re bibin mêvan. Bi sernamê înşallah em dixwazin dîvana xwe di mala we, di bin asîmanê dilê we deynin. Bi mêvanê xwe re înşallah em dixwazin bernameyekê li dar xin. Mêvanê me hene, Kekê Feqî Sîraç mêvanê me ye, hûn bi xêr hatine ser çava hatine. Xuda ji we razî be înşallah. Belê mamoste Seyda Eyûp Anqaya mêvanê me ye, hûn bi xêr hatine ser çava hatine. Xuda ji we razî be. Belê temaşevanên ezîz em li ser jiyana Cüneyd Bexdadî ji alîkî jî li ser Nuktê wî na, fikrê wî na. Em berê heftekî em axivî bûn înşallah em ê vê mijara xwe bidomînin li ser nukte û jiyana Seydayê Cüneydê Bexdadî rehm û razîbûna Xweda lê be û ser fikrê wî na, li ser tesewufa wî na û bi exlebî li ser tesewuf û terîqetê înşallah em ê mijara xwe bidomînin. Seyda hûn kêf bikin em dest pê bikin kerem bikin. Razî be. Me got behr e em xwe çiqet tê dakin da me behsa keremetî wî nekiribûn ez dixwazim bi keremetekî wî dest pê bikim malûm. Esfiya û ewliya ew jî bi keremetê xwe meşhûr in. Can cana ji bûnî însanê wekî me kêm eqil keremet didine nîşandan ku em jî ferq bikin ku heqîqeten ew ayrî însan in, meqûl însan in. Têkiliya wan û Xwedayê wan daha xweştir e çunkî keramet ne merîfeta însan e, nîmeta Xwedayê didine wan. Meriv zane ku dostê Xweda xwe yê keramet in. Divê rojekî Merivekî tê gencekî dibê ustadê min Muhammed aleyhissalatu vesselam dibêje ku xwe ji feraseta mervê me min müdafaa bikin, muhafaza bikin çunkî ew bi nûra Xwedê li meriv mêze dikin. Tu ji wî re dibê çi? Belê dibê tu rast dibêjî. Eynî wisa ye lê belê ez viya jî karim bêjim wextê îmanhanîna te jî hatiye yanî. Wextê îmanhanîna te jî hatiye artik bes were îmanê. Divê di vir de du kerametê wî xuya dikin yek jê fam dike ku qarşî teref xeyrê meşrû e. Û ê doya jî ji teref Xweda da zane ku eynî wexta wî wexta hanîna îmanê ye. Û ew gencê xweşik jî wisa bi aqil kelîma tewhîdê tîne ta ew jî daxilê sefa ehlê îman dibe yanî. Tabî însanê wanî tabî pir kerametî wî têne zikirkirin lê belê wesfê mezin ji xwe meriv nikare zêdetir bide belkî yek du besî me bin. Ji me re nesîhetê wan lazim e, ji me re heyata wan lazim e. Em bi qasê wan nebin jî em ecêba çiqa karin xwe nêzê wan bidin. Ê divê na însanekî gava ku bixwaze bigî yekê lazim e di rêya wî de here. Îro em bêjin ê mîna Cüneydê Bexdadî van zatê mezin dostê xwe de di kîja rê de çûne û duha ya wan giyana Xwedê çûne cenetê Fîrdewsê rîza Xwedê bi destê xwe xistine. Em jî bikevine wê rê. İnşallah Xwedaya alemê rêya me ê firettir û siviktir bike. Dereng be jî û bi ketin û rabûn be jî inşallah ê edres eynî be. Em wisa yeqîn dikin. Ji ber wî ji me re nesîhetê wan zêdetir lazim in. Mesela derheqê tesewufê de pir tiştê xweş gotine. Lê belê deh tiştê kin û kurt li va dere gotine eger ku wext heye ez wana bînme ziman. Seyda dixwaze berî ku em têkevin wana çend nerîna wîn tesewufê em wan bînin ziman. Dibên Cüneyd Baxdadî rehm razîbûna Xweda lê be. Yani zêdeyî yani wecd û cezb halê wecd û cezbê bêtir nedayî ber çavê xwe. Dibê heta li civakî gotî yani digerin bi eşqê digerin rastê jêr dibên çima tu nagerî bi eşq tu nakevî. Dibê vê ayeta sureta Neml ayeta 88 dixwîne. Dibê wexta hûn çiya dimeyzên hûn dibê qey çiya ciyê xwe sekinî belê wana Weke tê ewra bi rê diçin. Dizîvirin yanî. Yani vî şeklî yanî tu li min meyzêne tu dibê qey sekinî min belê ez nesekinî me. Maşallah maşallah. Xwedê jê razî be. Dîsa dibê rokê dibê hinek dibên ser hinek ser avê dimeşin. Yani tê bi bi keramet û bi bilindbûna li cem xwe da dibê belê qest û meqsed nego mero li ser avê bimeşê. Mero di nav îbadet û ebdîtiyê de mero bê av bihlikê meşandina ser avê xêr ji meşandina ser avê xêrtir e. Ê de kabrayê ezîz em temamî bernama xwe bidine van her du mînaka heqet em nikarin hundirî wî tije bikin. Hundirî tije bikin yanî însan Xweda Subhane ve Teala eqa mezin çêkiriye. Eqa mezin çêkiriye çawa di mesela însan ehsenê teqwîm malesef dibe esfel safîlî jî. Na dibe însan eger ku exlaqê Xwedayî bi xwe re heqîqeten bide dewamkirinê ji dereca mexlûqata derbasê dereca ew ka dibe melayketa dibe yanî melayket. Na mesela can cana ku mirin tê ser hinkî însana ez dibêm esas ev ruh her wekî bilbilê di qefesê de di navê bedenê de heps bûye. Gewê Xwedayê alemê emanê jêgir ji ruh xilas bibe, eger ku îmanî be û îlahî be, kêf kêfa wî ye, belkî ê mayê pişkî bîna wan teng bibe. Yana kê gotiye di vê dinyayê de rehetî û huzûr heye, tiştek wisa ku tu her roj di îmtîhanê de yî, her saetê di îmtîhanê de yî. Û hetanî duayê sekerata paşî bewlû nake yanî ji ber heqeten sıkıntîkî mezin Xwedê jê razî be ew gotinekî mequl. Eger ku em dixwazin di rêya van dostê Xweda de herin wek nesîheta wî çawa ku gotiye eger ku însan di çerçeva îslamê de û îmanê de û edebê de mezin be roj bi roj dereca mexlûqatiyê derbasî melayketiyê dibe. Gerê çavê me jî li wê derecê be. En netîce gava ku rih ji vê bedenê xilas bû dikeve dereca meleketa û digiya Rabbê xwe. Ê malûm di bernama çûyî de me gotibûn yanî nîv saet berî sekeratê çiqas teredûd de bi ecêba heta divê piştî ku wefat kir dostekî Xwedê ew di xew de dî got ya Cuneyt Xweda Subhane ve Teala bi te re çawa miamele kir tu xilas kir nekir. Xwedê zane divê ew xebatê bi hemû li valayiyê çûn bi xêra du rikatê nimêja tehecudê axir me xwe xilas kir yanî. Mesela bi xêra du rikatê nimêja tehecudê me xwe xilas kir. Xwedê bi canê wî kesê ku cana di wextê tenha da heqîqeten li nefsa xweyî derkeve. Sa çendkî berê seydakî xwe mutesewif Xwedê jê razî be Mihemed Yala Ehmed Yalan însanekî Xwedê nas cana ez berî terbiyê dibînim wisa li ser piya be jî miheqeq dersekî dide min ku însanekî du sê ciya de eger ku wisa tesîrkî lê nebe û rihê wî terbiyekî negire ew vingî vala ye. Wema min goyê xwe vekirin min got ca min sêde min dibe çi? Yek jê ku Qur'ana bi vî gava bê xwendin û bê şîrovekirin û xema wî nebe. Tişkî tehlikelî. Ê doya van zatê mezin, van alimê mezin miteqî behsa wan tê kirin, ji wan tê behskirin û jê tesîr negire. Û eva sêya jî ku di wextekî xalî de wek em bêjin nimêjekî şevê ya rojekî di kenarekî camiyê de xwe muhasebe neke, evî însanî vala ye meşxwe tewşkanî li heyatê de dide dewam kirin. Mêze kir yanî her sê tiştê wî jî elhamdulillah feyz û bereketa xwe ji tesewufê digire loma min xwest erva dera parî kim. Yanî meriv kare xwe pîve heta min nivîsek jê nivîsand tu valayî tu tijeyî li xwe mixate be te nivîskariya min jî heye. Xwedê zane min ji hinkî min a dua jî girt yanî. Çunkî netîcede gava meriv tiştek dibêje û dinivîse berê meriv nivîsa xwe re dibêje deke birayê meriv faydekî jê dî ne ala. Yanî Roma Xwedê jî re dibe digotin kî xwe mateber da divê divê eger ku win li birakî bigerin alîkariya we bike û li we xweyî derkeve birayê we re zor e lê feqet birayê ku wisa ji îslamê bi dûr ketine û nav heyatê de wisa denga wan xirabiye û win karibin alîkariya wan bikin birayê we re pir in. Yanî yek li we xweyî derneke wilînkî însana xweyî derkevin. Niha mesela Can can ez bîra çar rojê dinyayê însan destekî demer meriv çiqa hurmet û îkram ew dike jê re. Feqet wan însanê ku alîkariya meriv dikin û îcar rêya Xwedê dine ber meriv heyata meriv e ebedî wisa mezin dikin û meriv rehet dikin û meriv serfîraz dikin. Maalesef êwa kêm tê bîra meriv. Esas kara mezin di wê derê de ye yanî ne eyb e ji me re ku em ji bûna çar rojê dinyayê vî emrê xwe bide dewam kirinê. Tevlivat mîne. Xwezî canî kesê ku wisa di rêya van dostê Xweda de emrê xwe bidomîne û îja ji xwe dinya wî rehet dibe û axireta wî jî ji xwe heyata ebedî jî elhamdulillah înşallah serfîraz dibe yanî. Van dostê Xweda ders û merîfetê gere bi vî awayî em ji wan bigirin. Heqîqeten mîna min got ku çend roj em ser heyata wî parîkî lêkonîn dikin. Yanî înşallah di nefsa min de terbiyekî çêbiye ez ê ser vê terbiya xwe jî bisekinim yanî. Yanî netîcede belkî meriv got ya Allah û ya Xwedê meriv înşallah ji wê de daha jî heyata meriv rehettir dibe û bêtir dibe û têkiliya meriv û Rabbê meriv daha jî xweştir dibe û îja başî jî cihê xwe de nasekine ne başî jî cihê xwe de nasekine tu başî çiqa bikî daha tu baştir dibî rehettir dibî û nebaşî jî gava ku tu bikî îla nebaşiyê meztir têne serê te heyata te giran dibe tu di navê heyata difetisî yanî. Îja mîna ku di gotinekî meqûl de dibê rîza ew e ku meriv belayê nîmet qebûl bike. Rîza nîmet qebûl bike. Çunkî bê bîra vecar kî me behsa Feqiyê Teyran kiribû Xwedê ji razî be van tev dostê hevê manewî ne. Divê ku wisa mêze kir wan teyra dibê wela Feqiyê li vir siqintîkî bîne divê Feqiyê Teyra wisa kêf kir. Kêf kir got min li ber siqintiyê bînin divê pay siqintiyê dê me rehetiye heye yanî. Sande. Îca ji ber wî belakî misîbet ki hat serê dostê xwe de wana dibên kêf kêfa me ya rehetî were yanî dêmek inne me'al usri yusra inne me'al usri yusra. Dîsa dostekî xwe da dibê dîsa wî dixew dadî got bira ku min kerî nekîr hate ser te te çi cewab da wan? Heyra got tiştek ji min pirsîn. Gotin efendim Rebê tekiye got min heyra eyb e ji we re ev ye vatê Xwedê xulqa ruhê min kiribû min got Rebê min Xweda ye îca wê çi tekrar ji min dipirsin dibê çi? Ku fedî kirin û revîn çûn yanî yanî mêrê ewa kî ye ne yanî Xwedê alemî me înşallah ji xêr û bereketa mehrûm neke yanî. İnşallah. Yani berî berî wêna tê û kerem kiribû Feqî wexta guldora wî gotin sêda di vê halê sekiratê de em xwe bi te têkilîn em pişta xwe din te tu jî ketî halekî werê ev çi hal e yanî me pişta xwe dayî te dibê ew qa îbadet û ew qa ilim weke mûyekî gotî ez bi derkî girêdayim yanî ew mû biqetê ez ê herim ama piştî gotî wê kopriyê derbas kir gotî cî de be gotin Yan jî pişte gotî ruh teslîm dike û ji bilbil ji qefes xelas dibe. Erê wallah. Dike Rebbê xwe, dûr de te îman xelas dike û nimeta Xweda dibîne. Artık hemberî melaîketa meratiya xwe di pêşkirin. Rastî ji xwe melaîket Xwedê çi xez derenca wan bilind jî be ne bi kes bû ne bi xebat û ne bi şixulê têkiyanî wê derencê ema ebd wexta goteyî bi kes bû bi cehd û bi îbadet û bi ilm bike derecekê ku dereceya meleka be melekê li cem Xwedê Teala wan meleka ji însan re dike secde kirin û nimûna wê jî kalê me bavê me Hezretî Adem e. Mamoste kêf bikin em Em goh bidin kekê Feqî Sîrac ka bila dîsa ji me re qesîdekê bixwîne û em ê înşallah em ê her navberekê piştrekê min bidomîn înşallah. Piştî we behsa Feqî kir em jî dixwazin qesîdekî Feqî bixwînin ji we re înşallah. İnşallah. Kerem kir inşallah. Ya İlahi ez xerîbim daîma her dil kebîbim û bê hebîbim bê tebîbim mam di nav qewmê xerîb û bê hebîbim bê tebîbim mam di nav qewmê xerîb. Metrukê bav û bira me sohtiye şem û çira me û kuştiye dest dîlbera me mam di nav qewmê xerîb û kuştiye dest dîlbera me mam di nav şehrê xerîb de. Kuştiye tîra xedarem ez feqîrem û stixwarem û ez feqîr û pir neçarem mam di nav qewmê xerîb Ez feqîrem û stixwarem mam di nav qewmê xerîb. Ez feqîrem bê newame rû reş û hem rû siyame û raciyê efwa Xweda me mam di nav qewmê xerîb raciyê efwa Xweda me mam di nav şehrê xerîb de. Aşiqim bê kar û kesbim ez feqîrim dûrî destem û serxweş û sekran û mestem. di nav xewmê xerîb Serxweş û sekran û mest Mam di nav şehrê xerîb de Ay. Nexweş e min hal tunîne Cerg û dil safî birîne Û her dirêjim av û xwîne Mam di nav qewmê xerîb Û her dirêjim av û xwîne Mam di nav şehrê xerîb de Ay Av û xwînan dil me ker ker Ax û ax cergê min zer ker Û xurbetê halê min xerab ker Mam di nav qewmê xerîb Û xurbetê halê min xerab ker Mam di nav şehrê xerîb de Ay. Terka wetana xerab e Ez neçar im çare nabe Û ya îlahî dê çewa be Ez mam di nav xewmê xerîb Ya îlahî dê çewa be Ez mam di nav şehrê xerîb de Xay. Melûm Feqî ev qesîde li ser xwe çêkiribû, lewra hemû emrê wî di xurbetiyê de derbas bû. Rehma Xuda lê be înşeallah û teala Xwedê teala me ji xêr û bereketa wî mehrûm neke. Saet xweş maliyava. Temaşevanên ezîz piştî navberekê em ê pêş ve berî wê bin înşallah.